تیمên tenduristî, nexweşxane û ambulansên me her roj parastina wan ji şer erkê me ye. Rêveberiya Xweser, Asayîş û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi hev re kar dikin ji bo parastina navend û tîmên tenduristî. Di 2019 de Qesedê bi netewên yekgirtî re peymanek îmze kir ji bo parastina zarokan di dema şer de. Rêveberiya Xweser li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî ew peyman erê kir. Li gorî peymanê, Qesedê babend e bi parastina nexweşxane, navendên tenduristî, bijîşk, hemşîre û ambulansan divê êrîş li ser wan neyên kirin û ji şer dûr bimînin. Divê ji pêdiviyên kar bêpar nemînin. Divê birîndar û nexweş werin parastin û derman ji wan re werîn peyda kirin. Divê rêz li nîşanên taybet ên xaca sor û heyva sor were girtin û ji bo armancên nepijîşkî neyên bikar anîn, ji ber ku ev yek dê nexweşxane û ambulansan têxe xeterê. Guhdana tenduristî mafekî bingehîn ji mafên mirov e, ji çi nasnameyê yan neteweyê be. Divê em bi hevparên netewî û navnetewî re hewldanên xwe xurt bikin da ku ev yek li Bakurê Rojhilatê Sûriyê pêk were. Bila mirovahî rêhevala me be.